Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min ekî çêvira bi mexsedê. Ez ê paşî genc xelî kurmamê xwe nemê nim dilal dinyaya. Erê genc xelî kurmam way sibe weze binewale padîşahê diketim ji xema dilê min teray binewale genc xelî kurmam û sibe weze biçemê padîşahê diketim ji xema dilê min tera binewale. Vecdîna çawa genc xelî kurmamê me berê xwedaya welatê xerîbayên û xurbetê îro dibine re ji xwe re ne li malê çawa xeberekî sarî cemidî ji me evdala Xwedê ratiye. Îro divê genc xelî kurmamê te nexweş e pir bi hal e wezê ray bim serê vê sibekê kar û barê xwe bidim berê xwe bidime welatê xerîbayên û xurbetê çend rojekî herim balê. Ez ê li ber serê genc xelî kurmamê xwarûnêm ji êvarê heta nî serê sibê jê re bibim balgî û berpale wezê rabim xwe berdim çarşî sika Helebê. Tu binêre wezê cate bazinê destê xwe evdala xwe de ji hespê genc xelî kurmamê xwe re bikim nale cate xizê pozê xwe bikim hûr bizmare. Ez ê rabim cate keziyê xwe evdala xwe de ji hespê genc xelî kurmamê xwe re bikim ser efsare. De wezê bi destê genc xelî kurmamê xwe re bigirim bînim male wezê lê ber serê genc xelî kurmamê xwarînêm ji êvarê heta nî serê sibê. Ez ê ji genc xelî kurmamê xwe re bibim balgî û berpale wezê rabim xwe berdim çarşî sîkay Diyarbekirê ji genc xelî kurmamê xwe re bazar bikim kolosekî. Wîna welay tu binêre dar cixaretî karî bare cidîna dema lawikê min çi welatê xerîbayên û xurbetê li civatê caxê camê rûniş biray kesekî nevêje siwarekî kurmancî bêpergale. Ax nemayê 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 Ez ê paşî genc xelî kurmamê xwe nemê nim li dinyaya. Ji hêz we Êlihê, bernameya Awazên Zêrîn carek dî jî li ser ekranê we li hemberî we ye. Mêvanê gelek bi hêja bi dengê xwe ew ê îro be mêvanê we. Bernameya Awazên Zêrîn wek me gotî di nava xwezayê de, xwezaya Kurdistanê her ku digere û dengê xwe jî peyda dike têne li hemberî we. Îro jî bernameya Awazên Zêrîn Hezo ye. Êlihê wek destpêkê me gotî li ser ekranê we ye. Carek dî em berê xwe didin mêvanê xwe em bijin tu bi xêr hatî ser sere ser çav hatî mamoste. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Hûn jî ser çavan re hatine. Bi dîtina we, bi naskirina we em gelek kêfxweş bûn. Bi rastî jî em bernameyê we dişopînin. Bernama Awazê Zêrîn jî em gelek diecibînin. Ciyê cuda, dengbêjê cuda cuda hûn derdixin em gelek kêfxweş dibin, serkeftin Yanî mamoste esla mabest hinek jî ew e. Yanî em îro dema ku behsa çanda dengbêjiyê dikin, dengbêjî çandek wisa bi kevnar, kûr, bi xwedî wate ye. Ji bona wê jî li dengbêjekê me bi kû derê be, em dixwazin xwe bigihîninê wa bînin li ser ekranê xwe hemana wayî vê çanda he, bi vî awayî bidin jiyankirin. Vê mabestê dengbêjekê me kû derê hebe, em dixwazin xwe bigihîninê. Vê mabestê îro em hatin em bijin li Hezoyê, li Êlihê em carê dî bûn mêvanê we. Mêvanê wek we hêja jî dema ku em tênin ser ekrana temaşevanên me guhdar dikin em hîn kêfxweştir dibin. Mamoste eger em hênek ditir te binasin û heman avayî tu ji me re qala hunera xwe ya dengbêjiyê bikî tê çawa behs bikî? Mamoste ez dengbêj Ahmedê Xî wek paşnavê min de jî tê gotinê ez eşîra Xî ya me. Li navça. Amedê me jiyan dikir. Ji wê derê em hatin Batmanê. Eva 35 saleke em li Batmanê jiyana xwe dimeşînin. 10 sal e ez di mala dengbêja de jî digirim. Wek dengbêjekî mala dengbêja girêdayî navenda çanda biharê em xebatê xwe dimeşînin. Niha jî em girêdayî wê derê ne. Peki mamosta niha em bêjin asta xebatê we bi çi ye? Yani xebat niha wek dimeşê wek berê an jî li gor berê û niha hinek piçek lawazî heye tune tu dikarî ji me re hinek vebêjîn? Niha ev nexweşîna dema ku çêbû vir de xebatê me gelek lawaz bûn. Wek te dî dengbêjî bi civakê ve girêdayî ye. Civakê me peşkilîn, çûn hatin gelek kêm bû, mêvan û misafirî gelek kêm bû. Ciyê ku em lê xebatê xwe dimeşînin çandê me, saziyê me hatin girtinê. Bi ser wê de jî mala dengbêja hebû, qayûm ku hat mala dengbêja hate girtinê. Bûya wiha hemû xebatê me ez dibêjim pîlan projeyê ku me çêkiribûn hemû sekinîn. Tiştê me dabûn pêşiya xwe û xebatê me gelek zerar jê dîtin. Niha jî her dengbêjek di mala xwe de xebatê xwe dimeşîne. Car car bername wekî yê we çêdibin gazî me dikin em diçin yekê. Ew jî bê civat em ancaxî dimeşînin. Belê behsa yani em bêjî bandora vê nexweşiya ku îro em bêjî li serê dinyayê bûyî bela hinek ser xebatê we jî bandor kir. Yani îro em bibêjin li her hunermendekî ku tu lê guhdar dikîn yekemîn mesele vê gazindê têne ziman. Dibêjî kî civakê ku êdî em lê hev bicivin, em bikaribin hunera xwe pêş bêxin hinek qes bûye, lawaz bûye. Yan jî ji ber vê sedema nexweşiyê hinek tirk ev xebat piçek paş de maye. Ev hinek bandor li ser xebatê we jî kiriye tişta ku min fehm kirî. Wek tê mamoste te behsa em bijî saziya Navenda Çand û Hunera Biharê kir. Te got li wê derê em hinek xebatê xwe dimeşînin. Wê derê niha em bijî asta xebatên dengbêjiyê bi çi ye? Niha Navenda Çanda Biharê ji bona dengbêja tiştê ku ji destê wê tê pêşkêş dike lê dengbêj ser bi ser bi civakê ve girêdayî ne. Civak ku heve dengbêj dikare hunera xwe bîne zimana ji ber ku dengbêj serpêhatin û jiyana civatê tîne zimana. Bahar di wan ez bêjim îmkan û derfetê wî ku dikare alîkariyê dide dengbêja. Wî awayî yanî bêjin dema ku civat tune ve dengbêj jî nikare xebatê xwe bike. Hinek qasî derkeve holê de em wisa pênase bikin. Em hêvî dikin ev rewş hinek dîtirek zûtir xwe komî ser hev bike, baştir bibe. Heman avayî hûn jî hîn baştir bikaribin xwe bigihînin civakê, xebatên hîn baştir hûn li dar bixin heman avayî çunku xebatên hunerê encax bi civakê re heye. Civak ku nebe temaşevanên ku wê guhdar bike, wê fehm bike, wê hîs bike tune be, hingê xebatên mirov jî nagihê armanca xwe hinek bi lawaz dimîne. Eman hayle Metene vae meterani wera mişevte bikeleye Par gulene mae meterani wera mişevte bikeleye Evrene raja Xwedê ve Mihemed Elî vegê Cece Zaydo siwarê Dîkla siwar dibû berê xwe dabû Enta ve jêrîn diçû mala meta xwe yê. Demetê porkurê nemayê tu derbecî lê nede li bejn û bala Mihemedê Elî Begê Cece Zaydo siwarê Dîklan Ne tu zanî rojê qal û cengê giran de mêrxasê pişta mala bavê te ye haylê eman haylê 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 ê haylê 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 me tê nemayê. Demeke mete meke xayînê meke kezavê meke De tu adirê kulê dibey temala bavê xwe ke. Mihemedê Elî Begê mêrekî mêrxas e tu ê şevanî nîvê şeva cenaze vî xweşmêrî bi kêr û qayê maxeranê ke. Erê Mihemedê Elî Begê ye berxê li ber kozê ye bi rojê li serê çiyê seydê nêçîrê ye. Şevanî ve şeva çiwa kuştiye destê porkura metê ya haylê eman haylê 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 ê haylê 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 metê nemayê. Mamosta wek dî heger ku em hinek nîqaşê dengbêjiyê bikin, îro li gorî te rewşa dengbêjiyê çi ye? Tu dikarî ji me re hinek vebêjîn? Niha li gor min rewşa dengbêjiyê gelek ez baş nabînim. Tê bêjî çima? Belê. Ji xwe bi hezar salan e ku dengbêjî dibin ez dan zorî û zehmetî û pêşgirtin û wendakirina em bêjin dagirkeriya de bûye. Bi hezar salan evê hunerê berxwe daye, rê ji xwe re dîtiye, rêbaz ji xwe re dîtiye heta îro hatiye. Çawa ye heta îro hatiye? Heta ku civakê me hebû, ez bêjim jiyan di gunda de bû, şevbêrkê me hebûn, dengbêjî wan da nedibû. Dema ku em hatin ketin bajêra, Her kesek bû mala xwe ve hate girêdanê, civak pelişîn, şevbêrkê me xera bûn, dengbêjî jî lawaz bû. Dinya jî guherî, ez bêjim huner kete ser ez bêjim sazbend û hunermenda hinekî zehftir Xwe dane ser wan dengbêjî avêtin asta di do sisiya. Paş te dan. Paş te dan. Lê belê kesekî nefekirî ku ev ev hunera anêka dayika wî dengbêjî ye. Dayika wê dengbêjî ye. Niha em gelek dengbêjiyê em qut lê dirênin. Lê bi rastî jî ne zehf saqut e. De binêre meşekî hunermendiyê jî dengbêjî ye. Dayika wê tu dinihêrî ji dengbêjiyê tê çimkî di dawet û dîlanê me de bi heftiya Wexta ku amûr tinî bûn, bi heftiya dengbêja dawet dimeşandin. Xelk li berê dileyîst kêf şahiyê xwe dikirin. Tu li beşekî didinihêrî dilêşiyê, serpêhatin û zorî û zehmetiyê ku gel didît bi devê dengbêja bi hezar salan hatiye heta îro. Dema ku dengbêj tinî bûna wê kî dizanibû ku serpêhatina geliyê zîla çawa ye? Kî feqiyê teyra nas dikir? Kî Ehmedê Xanê ez bêjim kî serpêhatinê ez bêjim Şêx Seîd û Xalid Begê Cibirî kî nas dikir kî dizanû ciwanê nihayî nivîsandî tinî ne. Wek pirtûkekî ye jî. Beşekî de tu dinihêrî dengbêjî wek Loqman Hekîmekî ye jî. Ji hêsta hêla ez bêjim dilê însan a. Kî di gelekî ez bêjim dewletê biyanî de ew beşekî bûye awhayî jî tê bikaranîn ji bona nexweşa û nexweşvana. Em bi tenê em dibêjin dengbêj hema ji me re stranekî bêje. Lê rastî ew e em baş bi guhekî guhdarî lê guhdar bikin ev dengbêj çi dibêje? Çima hatiye gotinê? Yanî ez dibêjim mamoste na sedema yekemîn ya vê rewşê wek te pênase kirî. Yanî em bijîn muzîka ku îro li gerdûnê cîhanê de pêş dikeve hinek dîtirik ji kûrahiyê dûr e. Yanî ser tiştên rojane hinek tişta tênin ziman gotinên ku nava jiyanê de wek dubare dubare tên bikaranîn. Bi wî awayî dibêjin ji bona wê kûrahiyek tê de tunînin, wateyek tê de tunînin. Gerdûna îro, cîhana îro jî hinde ku bi tiştê rojane dikeve, tiştên bi wate hêdî ji paş xwe de têle. Ez dibêjim hinek sedem jî ev e, wek te jî hinek pênase kir. Niha mamoste dengbêjî dema stranekî tê gotin Bi tenê tu li dengê wê guhdar bikî, tu ez bawer dikim tu nakevî wê kûrayiyê. Dersekî jî tê de heye. Wek xercekî ye civatê bi hev ve girê dide. Tiştê bi erênî û neyênî di nava civatê de tîne zimana civat ji xwe re dersekî jê derdixe. Ji wê bonê dengbêjî li gor min tiştekî zehf zehf bi qîmet e gelekî em zehf lê xwedî derkevin. Lazim e bi hezar salan wek gava de jî me anî zimana hatiye gihîştiye me gelek gelek dengbêjê me bi bêkeysî bi feqîrî ev çanda ha meşandine heta cem me anîne em jî vê çandê derbas bikin zarokê xwe zarokê me ku ew jî derbasî yê xwe bikin yanî vê çandê bûya wê bimeşînin. Ji wê bonê jî hewce ye ku em zehftir li dengbêja xwedî derkevin, zehftir em cî û qedir bidine dengbêja. Lê belê tu li jiyana dengbêja dirênî hunera wa 100% xurt e, 100% têr û tijî ye. Jiyana wa ne wiya wa ye, jiyana wa gelek lewaz e, gelek bi feqîrî ye, gelekî bêkeysî ye. Çima gelo? Wê demê wê kî bixwaze bibe dengbêj? Lazim e hewce ye dengbêj jiyanekî wisa bimeşîne ku xel xwezayiya xwe bi jiyana wî dengbêjî bîne. Ewil bi jiyana wî bîne. Ne dema didiya jî xwezaya xwe bi hunera wî bîne. Xwezaya xwe bi rabûn rûniştina wî bîne. Evana şertê dengbêjiyê ne. Em bixwazin pêş te here lazim em van tişta van şertê aneka bi kar bînin. Ax hey lo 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 sibena ve wî la gotîno Lawik dîno min got dema dilê rezî digire weze dikim nakim ray li dilê hey lo lo hey lo hey lo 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 rezî navê wî la gotîno Layê tîma tîna min san xwarê destê te dixwîna bave bire min dave. Ez ê dîsanê ka dikim nakim dilkê min ê rezî eşte heylo lo heylo heylo lo lo eşte sar nave ewî la kodîno Eman heylo lo heylo heylo lo wî heylo lo wî lê ya teme. Karadina mgate civarate xeriyeb heylo lo heylo heylo lo lo ax mij bîr neke hêla godîno Mal xerabate rave nave me bi kole li qaşa gustîra heylo lo heylo heylo lo lo dilya xwe key wî la godîno Êtîm dîna dema tu çî welatê xerîban û xurbetê Tu hê car bi car li navê min binêre bi ser navê min da heylo lo heylo heylo lo lo mitalekê wî dîl berdîno Kurama xerab ne tu zanî dema di heft lê bi ev dûra bengî vên li dinyayê dûrî nêzîk heylo lo heylo heylo lo lo her duyekê wî la kodîno Eman heylo lo wî lê viya temem. Wek dî heger ku hinek tir em li ser dengbêjiyê hinek şîrove bikin. Em bêjin berî ku em dest bername bikin hinek me nîqaş kir yanî em bêjin dengbêjî nava xwe de bi du sê cure dihebîne. Mesela em bêjin te behsa govendê berê kirin te got işte dema ku dawetek çêdibû tembûr jî nebû ama dengbêjek bi saetan bi rojan bi ser hevdu mesela stran vedigot. Yani heman avayî eger em hêla dengbêjiyê bikaribin kesên ku me temaşe dikin ji bo dengbêjiyê baş fehm bikin. Dengbêjî wek nava xwe de beşê wê mirov çawa ji hevdu cuda bike, veqetîne. Mesela berê niha aliyê Botanê jî me ev pirs kirîbû. Dengbêjek mîna te hevalek gelek hêja bû. Min jê pirsî min got yanî îro serpêhatî bêrî te em bibêjin her weke dîtirek pênasekirin tê kirin. Eva pênase mirov çawa ji hevdu fehm bike ya da mehna wê wata wê çi ye? Hinek tu dikarî ji me re vê bibêjîn. Niha ji xwe her stranekî çîrokekî wê dîrokekî wê heye. Lê hinek beşê dengbêjiyê hene ku em nikarin di civat û yanî em nikarin di bernameyê xwe de bînin zimana. Wek em dema ku em bi rê ketin em hatin min min ji we re serpêhatinekî got. Em ji we re dibêjin qewl di nava dengbêja de. Em ji Batmanê hatin heta vê dera hanê. Me ew stran got Hêj qediya. Heta em gihîştin vê derê qediya. Ez bawer dikim 40 50 deqekê em bi rê biman. 50 deqe lan. Mamoste ev heye. Yanî qewl, çîrok cuda ne an eynî tişt tê pênasekirin? Yanî heman tişt in? Çîrok cuda ye, qewl cuda ye. Çîrok wek xeberdan tê gotinê. Wek xeberdan tê gotinê. Qewl demekî xeberdan e wek çîrok tê gotinê, demekî tu dinihêrî bû dengbêjî. Yanê wek tiştekî rih dikêkê, rihekî dixêkê. Belê. Wê çaxê em wê rast bikin. Em bibêjin niha gelemperî dema ku çîrok dihat gotin, me digot her strana dengbêjiyê çîroka wê heye. Çîrok tê gotin, dengbêjî tê gotin. Tu dibêjî kî dema ku qewl bê gotin, wê çaxê hem nava xwe de behsa bûyerê dike û hem kilamê dibêjê. Berfirayî behs dike. Berfirayî behs dike. Ji wê re qewl tê gotin. Em ê ji vir û pê de ana vê pênasî rast bidin nîşandan. Kesê ku me temaşe jî dikin bila bizane qewl dema ku bê gotin çi tê pênasekirin, çîrok çi tê pênasekirin bila bê fehmkirin. Rast bî mesela em bijî te mînaka wê jî da heya ku em gihayî cihê em bernameyê lê bikişînin çîrokeke pir dirêj te got. Çîrok Qewlekî dirêj. Qewlek pir dirêj te got. Qewlek pir xweş jî bû. Yanî eslinda em bêjin civata me de îro tişta kêm ew e. Yanî ji bo ku em bêjin teknolojî hinek tirik pêş ket. Nêrîna insana, lêgerîna insana hinek di tirik min got pê tiştê lawaz ket. Tiştê bi kûr, bûyerên ku qewimîn bi nava xwe de hem wek qewl qewlê te pênase kirî. Tiştê ku hatî jiyan kirin, kilama ku ser hatî gotin wek berê êdî nayê guhdarkirin. Hinek ev xebat jî aliyê hunera kurdî de jî kêm tê dahûrandin. Yani em bijî hunermendên ku îro li ser muzîka kurdî hinek lêhûrbûn dikin, li ser dengbêjiya kurda lêhûrbûn dikin, hinek ji va tişta ji hevdu qut dikin. Heger ji hevdu re pênase bikin, li hevdu re bînin ziman, ez bawer im xebatê çand û hunera kurdî hîn baştir ew ê rûnê ser temelek saxlemtir. Ji xwe wêne rast e mamoste niha yeka ez bêjim herî yeka tiştê ku pêşiya dengbêjiyê dikire jî yek jî teknolojî ye. Teknolojî îro her dengbêjekî ez bêjim telefona wî biye wek tayîbekî ketiye cêva wî. Dengbêjê wî ketiye cêva wî. Lê ya rastî ew e çiqa jî bibêje Wê wek me anî zimana di bernama û ez bêjim di roportajê wihan de em nikarin hemû tiştî bînin zimana. Naqede, têr nake. Hewcebûna ku ew ciwan, ew kes here ser bi ser ji dengbêj pirsa bike, pirsiyanê xwe bike, ew tiştê ku ketiye mêjiyê wî, ew tiştê ku mereqa wî kiriye wî ji dengbêj bike, wê hewcebûnê navîne. Lazim e em bizanibin ku gelek tişt hene ku di bernama û ez bêjim roportajê xwe de em nikarin bînin zimana ji ber ku dirêj in. Wextê zehf digire. Ew şevbêr ku ew civaka em wan bi kar bînin. Dema bi rastî jî xebatekî dagirkeriyê jî ew e ku wan şevbêrkê me wa civakê me palişîne. Dema ku ew palişîn ji xwe em bûn yek bi yek. Dema em bûn yek bi yek, me deha bi rehetî dikare hunera me jî wenda bike, dikare zimanê me jî wenda bike, dikare dengbêjiya me jî wenda bike. Dema ku ev tiştê me, ev kolonê ku dîroka me, hunera me ji piya digire wenda bûn, Ji xwe re em ê wenda bin. Rast e. Mamoste yanî me dixwest em hinek dirêj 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 sohbet bikin. Formata bernameyê hinek belku kêm be ama bi nava xwe de em vê dihewînîn. Yanî em dixwazin hem pirsgirêkên ku li ser dengbêjiyê heyî kin jî be em bînin ziman, heman avayî dengbêjê xwe bidin nasîn, heman avayî hinek jî kilam, hinek jî qewl, hinek jî stran bibêjin. Li vê bernameyê de hinek jî me ev pêk anî, em wê baweriyê de ne. Ji bo tevlîbûna te bernameyê em gelek spas dikin. Ji bo xebatê te jî em serkeftinê dixwazin. Em hêvî dikin rojê hîn bi xweştir car dê em li hember hev bin. Înşallah em jî xebatê we yî pîroz re serkeftin dixwazin. Em hîvîdar in gelek gelek xebatê wisa xweş û geş, dewlemend dengbêjê me tê de ciyê xwe bînin. Dengbêjê wendayî gelek hene. Ew jî derkevin pêş gelê me. Hunera me em tev bi hev re bin. Em tev bi hev re bêjin em wê çaxê hunerê qedîn. Mamosta dengê te çû temaşevanên me, kesê ku me temaşe dike, dengbêjê ku xwe veşartîn em ji we re vê derê bangawazî dikin hûn jî derkevin em we jî binasin, bila civaka me, gelê me we jî binase, heman avayî vê hunera he em veşartî nehêlin çunku huner Ew huner e ku xwe bigihîne civakê, bi wate dibe, bi mehne dibe. Bernameya Awazên Zêrîn, bernameya vê hefteyê Mamosta Ehmed re qedand, dawî kir. Heya hefteyek dî bimîn di nava xweşiyê de. Em hêvî dikin her tim ama her tim li malê we, li guhê we de kilam, stran û çîrokên dengbêjiyê olan bide. Bimîne di xweşiyê de. Te digote ser kaniyê me yar yaman meyremê yar meyremê meyremê lê yar hewar meyremê. Te digot ser kaniyê me lê hewar meyremê te digot ser kaniyê me can hewar meyremê. Lê viya te zeriyê me lê hewar meyremê lê viya te zeriyê me yar hewar meyremê. Hêviya te zeriyê me lê hewar meyremê Hêviya te zeriyê me lê hewar meyremê. Yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê Yar meyremê meyremê lê yar hewar meyremê Yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê Yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê. Law sawarê dil dilê ye lê hewar meyremê û kur sawarê dil dilê ye yar hewar meyremê. Law siwarê dil dilê ye lê hewar meyremê kur siwarê dil dilê ye lê hewar meyremê. Dajo derê û çadirê ye lê hewar meyremê û dajo derê û çadirê ye yar hewar meyremê. Dajo derê çadirê ye lê hewar meyremê dajo derê çadirê ye ca hewar meyremê. Mêvanê çav vekilê ye lê hewar meyremê û mêvanê çav vekilê ye yar hewar meyremê. Mêvanê çav bikilê ye lê hewar meyremê mêvanê çav bikilê ye lê hewar meyremê. Yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê yar meyremê meyremê yar lê hewar meyremê. Law sawarê bi hespê boze lê hewar meyremê û kur sawarê bi hespê boze yar hewar meyremê. Law siwarê hespê boze lê hewar meyremê kur siwarê hespê boze ca hewar meyremê. Wê li meydanê ve rakir toze yar hewar meyremê wê li meydanê ve rakir toze yar hewar meyremê. Wê meydanê rakir toze lê hewar meyremê wê meydanê rakir toze ca hewar meyremê. Ji bona min bi soz û doze lê hewar meyremê ji bona min bi soz û doze yar hewar meyremê. Bona min bi soz û doze lê hewar meyremê bona min bi soz û doze ya hewar meyremê. Yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê yar meyremê meyremê yar yar hewar meyremê lê meyremê meyremê yar yar hewar meyremê yar meyremê meyremê lê lê hewar meyremê. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê Êlê berê. Destige min e çêvra mexsedê.